Ev dem û tevahî demên we xweş be zarokên me yê xweşik û hêja bi xelekek din ji bernameya Kulîlkên Jiyanê îro dîsa em mêvanê mala we ne. Îro jî xeleka me zarok û çîrok e. Em ê binerin ka zarokên me yê xweşik çi çîrok ji me re amade kirine. Ka em derbasî nav zaroka bibin. Roj baş. Hûn çawa ne? Hûn gelekî baş in yan hindikî? Gelekî. Ez jî bi dîtina we gelekî baş û kêfxweş im. Îro weke niha me behs kir xeleka me çîrokî ye. Hûn ê ji me re çîroka bêjin, em ê li çîrokê we binerên û ka em ê çi sod ji va çîroka werbigirin. Tamam? Destpêkê hûn berê hatine berî niha carek din hatine Solîn û Saman. Sa, Solîn, Saman û Elî û hevala me Saya. Erê hûn xelekeke din ji beriya vir jî hatibûn xweş bû a cara din. Gelo a vê carî ji wê weke wê xweş bê? Tamam ka em binerin. Hûn ê çi çîroka ji me re bêjin vê xelekê de? Em a heft gur û heft bizin û gurek. Heft bizin û gurek. Hevala me Solîn wê çîroka heft bizin, heft gur yan heft bizin? Heft bizin û gurek. Heft bizin û gurek. Saya tê kîjanê bêjî? Tê ji me re çîroka bêjî yan tê ji me re strana bêjî? Strana. Tê strana bêjî. Solîn divê ez ê çîroka bêjim û Saya divê ez ê strana bêjim. Saman tê kîjan çîrokê bêjî? Em a dîko. A dîk. Dîko tenê. Çîrokê bêjî. Çîroka dîk û pîrê. Û a gelek tişt. Mişk. Ê. Û a meher. Ev hemî giş çîrokê de ne. Û xuyayê çîroka Saman gelekî xweş e. Elî tê kîjan çîrokê bêje? A şengê û pengê. Gelo kî dixwaze destpêkê dest pê bike û çîroka xwe bêje? Saman, Saman tu xwe gelekî te xwe amade kiriye ji bo vê çîrokê ne? Ka em binerin em hemû li hevalê xwe Saman guhdar bikin. Saman wê ji me re çîrokê bêje em ê binerin ka dawiyê gelo çi wateya vê çîrokê ye û me çi sod ji vê çîrokê wergirtiye. Tamam? Belê Saman dest pê bike. Ev tîk çû genmê pîrê xwe, pîrê sola xwe serê wî lê xist çavê wî rijand. Ca dîk dîk çû serê wî girê bike. Çû mişik dît. Go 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 dîko te her kur go quze qurta bavê dîko goşta bêm çi go vê dîko dîkil axa ku soroş ma xidir axa. Wilo şêr got ya go kazê jî tavê. Mişkok dê kire ço. Gozê herim bimeşin. Gozê herim sam herim Firistan Firistan sam bînim eskerkî giran ser pîra didiran çavê min rijan ji bo dilê dan. Ca çû meşiya ca me'er dît me'er jî şê wilo got ca lê vegeran got dîko dîkil axa ku sora şima xitira xetê her kur kuzan Xiristan Xiristan Sibîna eskekî giran ser pîra zêran çavê min jiyan ji kurdî bidan. Çû gundor dît. Gundor ji şêwiro got, ca çûn, ca gundor çûn ser xaniyê pîrê. Û mişik ket xifa wî de û me hicûm wê kir. Çû uxta çû wê hat pîrê xifa xwe têxnikê xwe de mişik deflê kirê de. Û ca meşiya va çek gundor xwe ser wê xist û mir. Erê û bi pîrê mir. Li vir me çi sod ji vê çîrokê wergirt? Bi hev re giş çûn. Pîrê çû ji bona dil bi dan çû çavê dîko. Erê û dîko jî ji bo wilo aciz bû û çû cem mêşk û çû ban mar kir û ev tişt û çû li dijî pîrê rabûne. Erê û çênebû pîrê ino ji bo dil bidan çavê dîko rijandine. Erê destê te sax bin Saman ka em çepikekî ji Saman re bidin ji bo çîroka wî ya gelekî xweş. Çîroka Saman jî gelekî xweş bû destê te sax bin. Kê din dixwaze çîroka xwe bêje? Elî bêj. Elî. Elî te got kîjan çîrokê? A şengê bengê. A şengê û pengê. Belê Elî dest pê bike em li Elî guhdar bikin û em binêrin ka em ê çi sodê dawiyê ji vê çîrokê werbigirin tamam? Elî dest pê bike. Diya Şengê Bengê şe got derî ji kes kî re venekin. Erê. Ne û Şengê Bengê ne çû cawan çû şwan got hem şor şîr bînim û ez werim. Erê. Ne ca Şengê Bengê û man ca gur hat dû di gur hat. Ne go go şenga min benga min ne çû. Şenga min benga min cawe çûye zozana Xwariye pelêke ziwana, şîrketiye guhana, zûkin lezkin werin dana. Erê. Na gona vake ne dengê te cam ne. Ne ca çû tiştek wilo xwar ne go ca dû go dîsa go şenga min û benga min ca te çûye zozana. Xwariye benê xizwana. Xwariye benê xizwana. Şîr ketiye. Şîr ketiye guhana. De derî veke. Zû bikin lez kin werin wan. Erê. Go go naa û ka ka neçû ew e şikilê nigê xwe pêş bikine pêşê kirê ne reş bû go naa nigê nigê diya min spî ye. Şengê û pengê wilo gotin. Ne. Na derî vekirin. Na derî venekirine ca çû bo dira nigê xwe wana wilo kirine ca çû ca çû pêşê kirê ne go û derî vekirin ne û yek çû piş perdê û yek çû piş saetê ne ê perdê xwar. Erê. Ca çû. Ca derî vekirî ma dayika wan hatine go ca şengê derket ji pî saetê ne go go birayê min xwarî ca çûn cim taw derzî raştê ne çû cim gur ne wê neçû sikî vekirin ca Zikê gur vekirin. Erê. Ca vengê şê derxistin ne ca çû ev evqa kevir xistin sikî de û dirûtin ne ca wexta çû avê vexwe ca ket nav avê de. Gur ket nav avê de. Erê û mir. Emir. Û li vir çîroka te bi dawî bû. Destê te sax bin Elî, me çi sûd ji çîroka Elî wergirt? Niha çi wateya vê çîrokê bû? Nûşengê û Pengê çûnê derî vekirine. Nûşengê û Pengê çûnê derî vekirine ji gur. Ji gur re vekirin û ji bo wê jî gur ew xwarin ne? Erê. Çê nabe em derî ji kesekî re vekin ne? Ma çê dibê niha wexta dayika we ne li mal bê hûn derî ji kesekî re vekin ku hûn nas nekin ne? Hêm heya bi kî bê ez venakim. Kî bê tu venakî? Heya bi apê min pîrka wan jî ez venakim. Erê kesekî ku em nas nekin çê nabê em derî li wan vekin wexta malbat ne li mal be ne. Erê em sûda niha çîroka Elî jî ya Şengê û Pengê got wateya wê jî ino Şengê û Pengê derî ji gur re vekirin ji bo wê jî gur ew xwarin. Ji bo wê jî çê nabe me fêm kir ku çê nabe em derî ji kesekî re vekin ne wisa. Belê destê te sax be Elî, kam çepikekî ji Elî re jî bidin, çîroka wî jî gelekî xweş bû. Niha li vir kê çîroka xwe bêje? Solî. Solîn. Solîn tê kîjan çîrokê ji me re bêje? A heft bizin û gurek. Hevala me Solîn wê çîroka heft bizin û gurekî bêje. Belê Solîn dest pê bike, em li hevala xwe guhdar bikin û em binêrin ka dawiyê em ê çi soz ji vê çîrokê werbigirin. Tamam? Belê Solîn dest pê bike. Got hebû heft bizin. Go go cava şiwar go go zê herim ez herim hem derkevim. Erê. Ji bo xwarinê bînim û zê bê. Erê. Derî ji gur ver nekin. Rabû Erê. go xwe nake. Rabû meş çû derket gur jî xwe li şibakê li wa dinarî. Erê. Dît cava derket gur rasan çû li derê wa xist. Derê wa xist ev heft bizin derî vekirin. Na de got kî Go ez cawim go na dengê ca me ne wilo ye go go dengê ca me na eme. Çû dengê xwe zirav kir û hat û dengê û go ez ca we me go va min şor xwarin anî ji mir derî vekir. Rabû derî vekir û gur hat wa gişa xwar rabû cawa hat go mala wa giş xera go derê wa giş vekirî û heft bizin nexuyaye. Rabû cawa çû mala gur go ekîd gur wa xwariye. Çû mala gur rabû çû ser sethê mala gur kir rep rep. Ser banê we. A. Go ji bo kir rep rep ji bo gur derkeve. Em dît kir rep rep gur derket go rabû cawa şwa ji gur go go kî heft bizinê em xwariye min dît gur go ê go min xwariye. Rabû min dît her du derketin ji bo li hevdû xin rabû Cawa li gur xist û gur mir û rabû zikê gur vekirin û ev heft bizinê xwe derxistin. Erê çîroka te bi dawî bû. Niha çîroka Solîn jî yanî dişibihê gelekî dişibihê a Şengê û Pengê ne. Ew jî him gur bû û derî vekirin. Li vê çîrokê de jî me çi sod jê wergirt? Heft bizin çû derî ji gur vekirin. Ewa ji dîsa heman wek ya Şengê û Pengê derî ji gur re vekirin. Ji bo wê jî gur ew xwarin ne. Çi nabe em derî ji kesekî re vekin ne. Belê destê te sax bin em çepikekî germ ji Solîn re jî bidin. Çîroka Solîn jî gelekî xweş bû. Hevala me kî ma li vir dawî ji me re çîrok negot. Saya Saya te got ez ê stranê ji we re bêjim. Tê kîjan stranê ji me re bêjî? Tê ji kîjan stranê bêjî? Ti têlî têlî dizan baş e zan? Ne gelek. Bêj. Kî dizane wê stranê? Ev stran gelekî xweş e. Ez ê bêjim asê. Tamam ka bera Solîn wê stranê bêje tamam. Ya têlî têlî temaş e stranekî gelekî xweş e. Belê em li hevala xwe Solîn guhdar bikin wê ji me re strana têlî têlî temaşe bêje. Têlî têlî temaşe, nan û dimis pir xweş e. Çûme mala Elî baş e, Elî baş e çê dike, wê destmala çê dike. Elî baş e çê dike, wê destmala çê dike. Pêla hespê bin dike, hemû bûm û dew nabe. Têlek herî venabe. Heta çiya ji xew rabe, mirîşkê mirîşka Kobanî, nigek rakek yek danî, mirîşkê mirîşka Kobanî, nigek rakek yek danî, zikê Eyşo kurik e, navê kurik Misik e, kanî kanî sane dernabe, hesp çi ye ranabe, ava xwar û dane vî çiya qeniya ji nabe. Wey dest sax bê ka em çepkeke germ ji Solîn re bidin. We jî geş bi hev re got gelekî xweş bû destê te sax bin Solîn strana te gelekî xweş bû. Niha em bi hev re lîstokekê bilîzin û hevalê me yê din jî got em ê strana bêjin ne? Tamam em bi hev re lîstokekê a pulîng bilîzin tamam? Li vir Saman û Elî tamam? Ev lîstoka bolîng em ê renka kê gelek hejmara bixîne erdê wê bi ser bikeve tamam? Saman were ez te bi hev re bibin. Elî wer. Em li vir wan deynin tamam. Bere sêl pêş bin û di do dora. Erê. Na na di do li vir û yek li pêş dîsa. Ewlo tamam. Wer. Werin li vir. Ka em wa goga bînin em xetekî li vir çêkin ji bo ku em wê xetê derbas nekin tamam. Li vir em xetekî çêkin wilo. Deyna Elî. Ev jî xet li vir e, em vê xetê çêna bê derbas bikin, em ê van goka bavjin wa ka kî gelek hejmara bixîne erdê. Tamam? Elî yê dest pê bike. Elî dixwaze rengê sor bibe, tamam? Em birerin kî Elî ez bijim sisê tê dest pê bikî. Bira Elî xilas bike dora te, tamam Saman? Elî ez bêjim sisê tê dest pê bikî. Yek, di do, sisê. Şêr Elî, Elî çend xistin erdê? Şeş. Dest sax bên, ka çepikeke germ ji Elî re bidin? Elî li vir giş xistin erdê, em binerin ka Saman jî ew qasî zîrek e yan na? Sa, saman tu jî rengê sor yan zer? Ê sor. Saman, ez bêjim sisê, tu jî dest pê bikî, tamam? Yek, di do, sisê. Saman li vir çend xistin erdê? Yek. Ka çapkekê em ji Saman re jî bidin. Li vir kî bi ser ket? Elî bi ser ket. Tamam Elî. Li vir dora kî niha? Li vir bera Saya û Solîn werin. Em birerin ka Saya bi ser bikeve yan Solîn bi ser bikeve. Rengê zer dest bike Solîn. Solîn ez bêjim sisê tê dest pê bike. Yek, di do, sisê. Li vir Solîn çend xistin erdê ew? Yek. Yek. Tamam. Li vir kî cem me maye? Saya a herî dawî maye em binerin. Ka saya ê zîrek bê bi ser bikeve yan na? Saya sor tu dixwazî yan zer? Ez bêjim sisê saya tê dest pê bikî. Bera tu zîrek bî ji bo em binerin ka kî bi ser bikeve tamam? Yek, di do, sisê. Li vir neketin erdê, li vir kî bi ser ket? Li vir Solîn yek xist erdê, Solîn bi ser ket. Ka şapikekê ji Solîn û Saya re em bidin. Xweş bû. On kêfxweş bûn. Li vir em kîjan lîstoka dîn ha bi hev re bilîzin? Wa Saman dixwaze strana bêje, naxwaze lîstoka. Bi sera Hûn ê kîjan stranê bêjin? Ez çûm gund mala kalo. Tamam em ê li hevalê xwe guhdar bikin hevalê me Saman û Elî û ji me re strana ez çûm gund mala kalo bêjin tamam. Belê Saman û Elî dest pê bikin. Em çûn gund mala kalo, mam û metîk û xalo. Em çûn gund mala kalo, mam û metîk û xalo. Buhar bû gul û giya, çûm me nav berx û miya. Buhar bû gul û giya, çûm me nav berx û miya. Ez me têr çûm beriyê, jê re girt serê miyê. Ez me têr çûm beriyê, jê re girt serê miyê. Min va xwarî şîr û mast, binê beroşê alas. Min va xwarî şîr û mast, binê beroşê alas. Piştî kar berx û pez, me perî daye neviris. Malê yar minî reş, alîk dirî yek zebeş. Marê minî kirî reş, alîk dirî yek zebeş. Li parî hatin mala me da me tîk û xala. Li parî hatin mala me da me tîk û xala. Jiyana gunda xweş e, mirov li wir û geş e. Jiyana gunda xweş e, mirov li wir û geş e. Xweziya mala me li gund ba, cihkî herkî bilind ba. Xweziya mala me li gund ba, cihkî herkî bilind ba. Lêwiciya me azad, gelekî kêf û dilşad. Wey destê we sax be, dengê we jî sax be, stranekê gelekî xweş bû, destê we sax be, saeta we xweş. Ev stran kî got ez ê bêjim dest pê ke? Saman, Saman strana te gelekî xweş bû. Te got ez ê bêjim lê hevalê te gişa ew qasî stran xweş bû bi te re gotin. Ne? Niha Saman tu dixwazî em derbasî lîstokê bibin yan tu dîsa stranek din bêjî? Derbasî lîstokê. Lîstok. Em kîjan lîstokê bi hev re bêjin? Kîjan? Abaq. Ev hejma ev lîstok Saman. Ev? Tamam. Bera niha Saman û Saman û Solîn dest pê ke. Tamam. Saman û Solîn. Saman li vir de. Tamam. Divê tevli hev bin. Çi nabe bikevin nav hev de êwe. Tamam ev a saman vî alî û Solîn jî li vî alî. Tamam. Ez dîsa wek cara din ez ê bêjim sisê û hûn ê dest pê bikin em birerin kî ji beriya kî wê bi dawî bike. Tamam. Yek, dido, sisê. Her bijî Solîn, her bijî Solîn gelek nema bi dawî bike. Li vir Solîn bi dawî kir, Solîn bi dawî kir, dest sax bên. Saman jî bi dawî kir. Kî bi ser ket li vir? Solîn. Solîn bi ser ket. Çepikeke germ ji Solîn re. Dest sax bin Solîn. Li vir hevala me Solîn bi ser ket ji beriya Saman. Xistê de di vê lîstokê de divê yek gelekî destê wî bilez be ta ku bi ser bikeve. Li vir kî cem me ma? Saya û Elî. Saya û Elî jî werin em bi hev re bilîzin em binêrin ka kî destê wî bilez e û wê bi ser bikeve. Ev êsaya ne. Û ev jî ê Elî ne. Elî were vir vî Elî. Tamam. Li vir ez bêjim sisê hûn ê dest pê bikin. Tamam. Yek, dido, sisê. Em binêrin kê bi ser bikeve, kê bi ser bikeve, herî dawî kê bi ser bikeve. Li vir saya bi ser ket, saya ji beriya Elî hejmarê xwe bi dawî çêkirin. Gelo çima Elî bi ser neket? Ji ber ku divê hejmara herî mezin di dawiyê de bê. Tamam binêre a hevala me saya a mezin e, dûra a mezintir e heta digihêje a herî piçûk. Tamam divê wilo be yanî ka em bi hev re çêkin Elî tamam. Li vir a destpêkê a mezin e tamam. Niha sor mezin e yan jî şîn mezin e yan pirteqalî ev mezin e. Divê destpêkê ev be tamam. Dûra şîn tamam. Dûra kesk. Dûra sor. Dûra zer. Û şîn jî. Porteqal. Wedê çilo merov ser dikeve ê herî mezin da destpêkê piştre heta ê dike ê herî piçûk. Nerin ev gelekî piçûk e a herî dawî ye. Ev jî ya serkeftinê ye wexta ku te ev xwestiye tu bi ser ketî tamam. Destê we sax bên. Niha li vir lîstokek din ya herî dawî maye em bi hev re bilîzin ji beriya ku em xeleka xwe bi dawî bikin. Ew jî a gokê û selayê tamam. Ez ê rengekî ji we re bêjim û ka kî ji beriya kê wê wî rengî bixe sela de tamam. Ez û Elî. Destpêkê bera. Ez û Saya. Ez û Elî. Saya. Saman û Saya destpêkê werin tamam. Saman û Saya Saya rengê Niha li vir rengê kesk jî hene û rengê zer jî hene tamam. Ka em va destpêkê vegerîn ciyê we. Dest sax bin saya, dest sax bin saman. Li vir berbelav bûne hejmarê keskin him û him jî hejmarê sor in tamam. Li vir jî li vir jî du selik in li vir tamam. Hejmarê kesk jî gereke şeş hejmar bin û ê sor jî gereke şeş bin tamam. Saman rengê sor û saya jî tê rengê kesk hûn ê kom bikin. Saya tê bixî vir de, saman tê bixî vir de. Ez bijim sê sê hûn ê dest pê bikin. Yek, do, sê. Her bijî saya, saya bûn çar, bûn çar, ê saman jî bûn pênc. Her bijî, her bijî, her bijî. Saman bi dawî kir, saya bi dawî kir, saya bi dawî kir ji beriya saman. Em binêrin ka ê saya çendin û ê saman çendin tamam. Na saman em saya bi dawî kir bixîne tê de em binêrin bes saya ji beriya te bi dawî kir. Ka em binêrin yek, dido, sisê, çar, pênc, şeş, heft û heşt. Li vir ê saya heştin em binêrin. Ê saman çendin yek, do, sê, çar, pênc, şeş. Li vir ê saman jî gereke biban heşt. Xwe me got gereke destpêkê şeş ban bes herî dawî saya ji beriya saman şeşê xwe bi dawî kirin kirin heşt jî ne tenê şeş. Ne? Sê em kirin şeş ew hîna kiribû çar. Carek din lîstokek din vê carê bûn heşt ê saya bûn heşt. Bes ê te bûn çend ev çend in li vir? Şeş. Li vir şeşên ê sa ê te şeşin bes ê saya bûn heşt. Yani wê hejmarê ji te behtir hejmar xistinê tamam. Vegerin ciyê xwe. Li vir em ê vê carê heşt hejmar û heşt hejmar çêkin tamam. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Ev heşt in. Çar, pênc, şeş, heft, heşt. Ev jî heşt in. Ka va bixîne vê selê de. Ez ê belav bikim. Ji bo wek hevî hebe tamam. Ev rengê sor in ez ê belav bikim tamam. Heşt rengê sor in. Li vir jî rengê kesk jî dîsa heşt in em binêrin kî ji beriya kî wê hejmarê xwe bi dawî bike tamam. Elî rengê kesk û Robîn jî rengê sor. Solîn. Tamam. Solîn rengê sor û Elî rengê kesk. Yek, do, sê dest pê bikin. Ê Elî bûn di do. Ê Solîn bûn pênc. Ê Solîn bûn heşt. Solîn bi dawî kir. Em binêrin. Solîn ê te heşt in Solîn? Tamam. Em binêrin. Yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft û heşt. Li vir ê Solîn çend in? Heşt in. Em binêrin ê Elî çend in? Yek, do, sê, çar, pênc, şeş û heft. Li vir a kî ê kî herî zêde ne gelek in? Ê Solîn. Li vir kî bi ser ket? Solîn. Solîn bi ser ket. Xweş bû ev lîstok jî. Okey xweş bûn. Gelekî baş e. Hûn li malê ji va lîstoka dilîzin? Wek pêşbêr. Erê. Niha em lîstokeke din bi hev re bilîzin. Kîjan lîstok cem me maye? Hûn heblê li malê dilîzin? Heblê. Kîjan? Eva dewara tu zanî Saman? Saman dixwaze vê binere ka were Saman em vê binerin. Asê heblê hey? Saman te caran ev lîstiye? Tu zanî çilo moro dilîze? Tamam ka dest pê bike Saman em binerin. Li vir bidayî bû çênebû. Gelekî nema kê dikare demekî herî zêde vê bilîze. Elî jî dixwaze bicebîne em binerin Elî. Yek, du, sê. Gelo ya kê herî zêde ma Elî yan a Saman? Elî hinekî zêde ma. Sorîn jî dixwaze biceribîne. Yek, du, sê. Li vir geş wek hevin hejmarê zêde namîn. Em binerin ka saya. Saya tu zîrekê vir de yan na kam binerin. Saya çi nabe tu bigirî tu divê destê xwe tu vekî tamam carek din. Yek, du, sê. Wa li vir a kî herî zêde ma a saya ma her bijî saya. Saya zîrek bû vir de, vir de serketî. Hejmara me. Erê ta carek din em ê bi hev re a hejmara jî bilîzin ne. Belê zarokên me yê xweşik û hêja li vir jî em gihiştin dawiya xeleka xwe kam bi hev re silav ji zarokan re bidin. Bye.